Rewşenbîr, wêjehez, xemxurên wêjeyê, siyasetmedar, hemû mêvanên hazir hûn ser seran, ser her du çavan hatin. Ji xwe hîro em kom bûne ji bo sêyemîn mehrecana wêjeyî ya Kobaniyê. Mehrecan bi orgînezekirina Weşanxaneya Avayê û bi serpereştiya Desteya Çandeyê ya Kantora Firatê tê lidarxistin. Di bin serenava wêjeya ku dê pêşerojeke geştir bireyîse û di bin sîwana dewreya nivîskara nemir hevala me Zîlan Hemo de tê lidarxistin. Her yekî li vir hêviyek e. Hêvî jî bo pêk tê. Bi xêrhatina we dikin ji bo Festîvala Kobanê ya Wêjeyî di dewreya xwe yê sêyemîn de. Ji xwe festîval îsal ji bo bîranîna ji bo bîrxistina nivîskar û sînemagera nemir Zîlan Hemo tê lidarxistin. Îro em hev dibînin li bajarê ku şer ew westand lê îrade û enerjiya wê li ser xwe ma. Li bajarê ku tê gihîşt wê wêje bikaribe mirovatiya me yê mayî biparêze û dil vejîne di vî êşê. Hebûna we tekez dike wê gotin li ser xwe bimînin, ava bikin û deriyê siba vekirî bimîne tevî zehmetiyan. Em spasiya yên ku hiştin ev festîval berdewam bibe û dilsoz in ku ew çand jiyanê de venemre. Em wek bajarê Kobanê şad dibin, kêfxweş dibin bi hemû mîvanên xwe. Di heman wextê de hêviya me ew e ku Giraniya ku li Kobanî hatî çêkirin di hundir şer û pevçûn û berxwedaniya ku hatî meşandin, bi sedan û hezaran şehîdên ku ked dayî, îro tê xwestin ji kesên wêjekar, hunermend, nivîskar yê helbest û romanan dişopînin, dinirxînin, bi rastî erkekî herî dîrokî ye li ser milê wan e. Me li vê derê kar kir, xebat kir, me li vê derê têkoşîn kir, me li vê derê em ser ketin. Niha jî Kobanê bû desteyeke, bû dastaneke wêjeyî. Ji bo vê jî em pir serbilind in, ne tenê em, xelkê Sûriyê, hemû Kurdistanî bi Kobanê serbilind in û cîhan bi Kobanê serbilind e. Kobanê bû ne Kobaniya Kobaniyan, îro her kes li Kobanê xwedî derdikeve, ji ber Kobanê barê cîhanê tev da li ser milê xwe rakir. Xeteriya li ser cîhanê li bêrê şikêna. Festîvala Kobanî ya Wêjeyê ku îro hejmareke mezin ji mîvan û beşdarên hêja, nûnerên saziyên civakî, miletên me yên sivîl, em xêrhatina her kesî dikin û bi taybet jî nivîskarê me yê qedirbilind ku ji bajarê Amûdê ye, niha li Kobanî dibe mîvan, mamoste Helîm Yûsif. Wiha spasiya we dikim yeko yeko hê li vê derê amade. Û xeynî wan sîh 40 salê wan, mesela Mehmûd Baksî li wê derê bû, piştî sîh 40 salî dîsa gundikê Dono dinivîsand, dîsa vedigeriya tenê gundê xwe, bajarê xwe li ser wan yanî ji bîranîna dinivîsand. Rastî wek yanî nifşekî din ji nivîskarên Kurd wilo me xwest em hinekî vê qaîdê bişkînin û li ser jiyana wê derê jî binivîsîn, yan ne tenê li ser jiyana me ya li welêt. Xwedanê wek têrm di baweriya min de yanî cihê pirskirinê, cihê pirsê yê, ne ne têgeheke rûniştî. Çima ez wilo dibêjim? Ji ber tiştek navê wê wêjeya berxwedanê û ne wêjeya berxwedanê tune ye. Wêjeyek heye xweşik, baş, astbilind û wêjeyek din jî heye yanî astnizm û ne baş û kêfa merov jê re nayê. Yanî merov dikare bi vê pîvana hunerî li wêjeyê binere. Lê dema ez dibêjim wêjeya berxwedanê yanî Ew wêjeya ku behsa berxwedana, mesela behsa berxwedanê nake naxwe li derveyî wê ye. Di baweriya min de tiştekî wilo tune. Masiya çi ye? Erê. Thank you.